جبوی حمله دم آزادیه طبعا herkes ve rastî wisa dibîne ev saleka hemle dest pêkirî hemleke cekê tevahî gelê Kurd her çarparçeyê Kurdistanê û li Ewropa li tevahî cîhanê gelê me têve ciyê xwe girtin. Taban ev hemle hene dema azadiye û em dagirkeriyê têk bibin. Ev ji bo me wekî gelê Kurd mühim e. Sed sala bîst û yeka de ku pêşketin û guhortinê ku hatin çêkirin wekî gelê Kurd ku gerekê em van destkeftin ku ketine destî me de em misûger bikin û azadiya rêzgarkirina em bêjin rêberê xwe ji navbêhna çardîwara em bikin û aynı wextê de jî em bikaribin rêveberiyê xwe yê xweser misûger bikin. Ev yê ji bo me mühim û giring e. Yani ew xwesertiya gelê Kurd ji bo derkeve pêş. Taban vê hemlê li tevahî Kurdistanê û li ji derve jî ez dikarim bibêjim heta rûşilata navîn jî bandorek xwe giran da çêkirin, yani ev rêya konferansa dibe, rêya çalekîn meşa dibe, em bêjin ya jî muhamiyên rêber apû ji bo îna parastina em bêjin mafê rêber apû bikin dadgehên Tirkiye hûn jî ê dunyayê di aynî wextê de dimilê çand, huner, çanda em bêjin resen a gelê Kurd carek dir pêşxistin di aynî wextê zimanê dayîkî lê xwedî derketin. Evana li gor nêrîna min tevahî hemlên azadî ji bo demdema azadiyê em li pêş bixînin. Divê divan mijara de wisa bingîştî jî gelê Kurd li her derekî hem jî ji bo em bêjin rêbera pû ji navbêhna çar dîwara derkeve yani gelê me li hemû devera xebatin girseyîdan meşandin. Li Ewropa jî em dibînin çalekiyên birçîbûnê ê dorveger din meşandin û hem jî aynı wextê de em bêjin çalekiyên mezin jî tê û ya dîtir yani girtiyên zindanan ê PKK û paşkî aynı wextê de jî ê siyasetmedarên Kurd ê ku zindana de ji bo azadiya rêber apû ji bona divê hemlê de ku aktif rol bidin leyzandin ev demek dirêj e di çalekiya birçîbûnê de ne. Taban ev ya jî viya de nîşandan ku hevgirtina gelê Kurd yani ji heft salî heta heftî salî wê çawa rol bikar bidin leyzandin. Di aynî wextê de em bêjin gelê Kurd siyasetmedarê Kurd li tevahî dunyayê ji bo ku bikaribin ger bi rastî jî rêber apû yani weke berpirsiyarekî Kurd wek lîderekî Kurd serokekî Kurd a ku di dunyayê de were etiraf pêkirin û ev tecrî da giran û hem jî ji vê girtîgeha îmralî derkevin. Yani ev van bila de wisa xebatekî pir mezin hate kirin. Ji bo vekê ev hemle li gor nîrîna min gişte qonaqekî lê ha em bibêjin têrê kir di hemû mila de mekarî em mesen em netîcekî pir xurt bigirin dest di van hemla de wekî em ji ber ku rêberê me hîn ji navbêhna çar dîwara de di vî milî de em kêm û kurtî xwe bînin. Lê belê di aynî wextê de jî xebatê me yê ku niha tê meşandin di Rojavayê Kurdistanê de jî wek Rojavayê Kurdistanê em bibêjin xebatekî girîng tê meşandin hem fikra û felsefa rêber apûmayîn de kirin û li ser vê esasî tekuşîn û berxwedana xwe pêşxistin. Şerê gelê şûrêjgerî yani di rojava vî gelî de û xwedî li xwe derketin. Ev ya jî di hemla demdema azadî de rolekî girîng dide leyzandin. Ji bo yekî jî hanî gelê Kurd adeta vê nîzîbûnê vê sozê dinîşandan ku heger em rêberê xwe ji navbêhna çar dîwara de xilas nekin û em dagirkeriyê ji holê ranekin. Dagirkeriya dewleta Türk a ku di Rojavayê Kurdistanê de li Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê aynı wextê de jî dagirkeriya ku niha ser Rûşhilatê Kurdistanê tê nîşandin wekî gelê Kurd ku em bigêjin nasnama xwe, hebûna xwe, kiyana xwe wekî gel derxînin pêş li ser van tişta yani millet amade kirin, hişyar kirin, perwerde kirin evana pir girîngin divê hemlê de yani milletê me giştiye astekî û ev astanê jî pêşketiye. Ji bo tiştê ku niha tê xwestin em bikaribin hîn daha xurttir û aktiftir bikin. Ji bo yekî jî ev hemla demdema azadiye wê hîn daha xurt. Ji bo yekî tişta ku niha wekî gel hem di Rojavayê Kurdistanê jî di cîhanê de jî tiştê ku ji me tê xwestin em bikaribin yani ala tekuşînê em bilindtir bikin û em di hemû rengên çalenkiyên xwe ê aktif ji bo ku em bikaribin vê hemlê bi ser bixîn vê salên pêşa me de em bikaribin têde rol bidin leyzandin.
يعني اف باري herkes وطبعا وقت جنجي hani تقدروا لك اكتيفيتي اللي زاندن ودعين وقت ده جوا كان بيجن همو سازين جوا كسيفيل ايت هدمجي دویت شاله کی ده رول خودان لیزاندن لسر پیابون ام بيجن دكتور جبو خدي دركت ناره برابو محامي جبو خدي دركت ناره برابو ما مستحق كذا ام بيجن کارکر هكذا يعني وانا رنگين شالكين ايكو دي سازين ناوندي ايت هدمه ده هاتن شكرن و ام بيجن 400 محامي وكا باريزر ربر ابو خدان نشاندن اوانا لگورنيرينا من رولكي جرين بود عين وقت ده مثلا روشن بيرن الروجاوای کردستانی جبونا کو بکاربن خودل آزادی ربر آب در کبن دیج داگر کریه رول لیزاندن سمینار و چالکی و ام بجن هلوستی کو دانشاندان پر مهم بو yani vam lade bu roleki girin derket ye peş sazin tevdemede da aynı vakti de mesela bejin karkera yani ekitiyen karkera jbuna ku خودل آزادی ربر آب در کبن gelek çaleki jor bujur hatın kırın لبلي أبيا ما بس تيرت كي تيرناكي أم جبوي كجيبه أم بجن سالفجرا حملة ده كأم بكاربين ده خورتر ده راديكالتر أم بكاربين تكوشين وخباط يخوا الفرق المشان